Wene sazek genç li dêra Surpgiragosa Ermeniyan peşengek a weneyan vekir. Navê peşengeyê jî danî dengên navxuyê. Wene sazê genç ji zaroktiya xwe ve ye weneyan çêdike. Hunermendek zarok bû, niha jî keçikek ciwan e. Di peşengehê de nêzîkî sî berhemên wene sazê ciwan hatin nîşandan. Armanca xwe jî wisa dide zanîn ku xwestiye xeyalên xwe cî bi cî bike. Peşengeh veke û beriya weneyan hestên xwe bîne ziman. 3 yaşımdan beri resim yapıyorum. Üçüncü kişisel Ez ji sergim var. çêkirina weneyan hez dikim. Kübizm Ez biçûk bûm mereqa çalışıyorum. min dest pê kir. Resimlerim akrilik Malbata min foton kağıt gelek üzerine piştiriya çalışıyorum. min kirin. Min şandin Kadınların kursê. iç sesi Min ve xwe li kendi iç sesim kursê pêş üzerine xiz üçüncü kişisel dûre sergimi jî açtım. min peşengeha xwe a Kadınların yekem gücünü vekir. simgelemek Piştî çar pênc amacıyla açtım. salan Kadınların niha jî gücünü peşengehek belirtmek min için ve dibe. kadınların Berdewam yaptığı dikim. Hevîdarim savaşların, ez ê bidomînim. zorlukların, Lewra hususlarını, ji xêzkirina weneyan üstlerinden pir gerçeklerini hez dikim. belirtmek Kêfxweşim. amacıyla kadınlar üzerinde çalışıyorum. Weneyên ku di pêşengeyê de hatibûn pêşkêşkirin bi teknîkekî cuda û bi boyaxê hatine çêkirin. Wenesaz piştî perwerdeya xwe temam dike, hê 10 salî bûye pêşengeh di sala 2019 de vedike. Li ser çêkirina weneyan berdewam dike. Kesên ku beşdarê pêşengehê bûbûn jî destxweşî li wenesazê kirin. Ez em hatin ji bo em vexwendî bûn ji bo vê pêşengê. Wênesaz jî bêje xwarziya me ye, zaten merva me ye. Eleqa wê bi wêne çêkirinê pir baş e, em jî wê ji bo wê destek bikin li balê bin. Em buna hatine em li birin. Wêneyên pir balkêş û xweşik çêkirine. Ji bo gerevira em memnûn bûn. Pêşengehekî xweş bû. Yani em hêvî dikin xortê me, keçê me huner, cûr bi cûr hunerê ve têkilî bin, eleqa bi nîşan bidin, xwe bidin ser huner, tiştên baş û birêk û pêktir çê bikin. Ew rêyekî pir pîroz û baş e, yani em wisa dibînin. Pêşengeh li dêra Surpgiragos a li navçeya Navsûrê ve Hetêrkê vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amet.